Beriya du rojan ciwanê Kurd Kemal Mihemed Elî ji gundê Birc Ebdala û hevparê wî yê Ereb Xelef ji gundê Umilhoş di dema di zeviya xwe de kar dikirin ji aliyê grûpên nenas ve hatin revandin û îro di nav zeviyeke gundê Birc Ebdalo her du kuştî hatibûn dîtin. Jêderek taybet nêzîkî bûyerê û nexwest navî wî eşkere bibe li ser zarê raporta berpirsên Turkan ji ARKê re ragihand. Kemal Mihemed Elî hevparê wî di kar de ji duh ve hatine terorkirin. Her wiha behsa çawaniya û şêweya ku her du hatine terorkirin û got, Ciwanê Kurd Kemal Mihemed Elî serjêkirî hatibû dîtin û hevparê wî yê Ereb xeniqî hatibû kuştin û ta niha lêkolîn derbarê kujerên wan de têne kirin. Beriya du rojan jî jineke Kurd a Êzidî xelka gundê Qetmê di encama teqîna bombeyekê de li mala wê de şehîd bû. Jêderek taybet ji navçeya Şera ji ARKê re ragihand ku jina Kurd ya bi navê Fatma Hemkî ya 66 salî li mala xwe li gundê Qetmê ya bi ser Efrînê ve di encama êrîşekê ji aliyê kesên nenas ve bi bombeyekê li ser mala wê de şehîd bû û kesên bi wê êrîşê rabûne ta niha nehatine eşkerekirin. Roja çarşemê du teqîn li navenda bajarê Efrînê çêbûn û di encama wan her du teqînan de hejmarek mezin şehîd û birîndar bûn û ziyaneke mezin gihişte mal û milkên welatiyan. Li gor amarên destpêkê ku bi destê ARKê ketine ku hejmara qurbaniyan gihiştiye 13 kesan û piraniya wan çekdar in û hejmara birîndaran gihiştiye 50 kesî. Ji aliyê xwe ve jêderên xwecihî ragihandine ku welatiyekî Kurd xelkê gundê Xelîlanka yê bi navê Ehmed Xelîl di encama wê teqînê de şehîd bûye. Ji destpêka derbasbûna grûpên çekdar ji nava xaka Efrînê û binpêkirinan derheqê welatiyên Efrînê encam didin, bê ku rêgirî ji wan re were kirin.